Ez wê temam bikim. Gotina wî li ser hemû PKK'ê dimeşe bi rastî tenê min xwest vê bizanibim. Yani 199 dimeşe. Ê baş. Ha. Baş. Yani ku yek, du, çar grubek asî bibe. Ew yekî ke demê nekîne. Yani ihtiyat didim. Şexs nînin. Îhtiyadî dibêjim ser PKK rola Abdullah Öcalan girîng e. Okey. Min 30 salî li şax şer kir, berî wê jî xebatê siyasî min li Tirkiye kir. Teqrîben çel çend sala nav PKK de jiyan kir. Öcalan ji nêzik ve nas dikî? Öcalan de zor nêzik de nas dikim. Bi salan li gel Öcalan mame. Ew tiştek din e. Baş, em behsa wê Türkiye ve dûne, noqtekî girîng bêjim. Türkiye dibêje eger Öcalan hani Kurd dibêjin ya xwade neke tiştek bi serî wî bê. Meselê Kurd li holê dimîne. Ev kere çareser bike. Ji bo vê lez dikin hîn ku Abdullah Öcalan heye ji ber wê qîmetê wî digirin û rêz jê digirin ku vê mesele bi destî wî çareser bikin. Dixwazin di jiyanê Apo de ev pirs, ev arîşeyê mezinê dêrokî bête çareserkirin? Ev e pirsekî muhîm e. Ev e. Noqta reîsî ev e. Ji bo Tirkan jî ew dest ji xeyrî vê çareserî namîne dibêje. Ji bo Kurda jî namîne, ji bo Tirka jî namîne. Tirkiye bi kere mesele çareser bikin, Kurd e çawî çareser bikin. Wek hevala jî behs kir, şer weadê xwe tewaw bû. Gorî fikrê min nodî pênca de tewaw bû. Min va tiştina me nav PKK de zaf nîqaş kirin. 2003 me nîqaş kirin. Me got em şer gaveke şunda bikêşin, xebatê siyasî em pêş bixin. Bar hemî ketî ser piştî gerîlayê. Gerîla her tiştî nekana bike. Tamam şer dike. Şer êdî hat noqtekê min di du kuştin, wî sê kuştin, wî çar kuştin, wî pênc kuştin. Bilî ve pêşkeftin nîne. Û va nodî 2003 de me vel PKK nîqaş kir. Du parêzgerê avukat Mihamî dibêjin ê Öcalan hatin şax. Gotin Abdullah Öcalan dibêje şer dest pê bikin. Em ez bi xwe hind hevalê me pêk va em gihîştin qenaetekê ku va dixwaziye Tirkan e. Ev muhamî bi destî Tirka de ne. Her muhamî Apo ne bes bi fikrê Tirkan tên meşandinê. Dixwazin car me şer dema ku me quwet ji bakur kêşa me 500 şehîd dan. Cara dem têkevin mümkün em hezarî bidin. Türkiye tedbîr girtin. Va nabe va va şaş e. Dilbixwen pirsyarek kir li nizîk Apo nas dikî hetmen nas dikî. Zor nêzik nas dikim bi salan gel mama bi mangal gel mama. Di destpêkê da got fikrî Apo di nav manifestê wî da wekî PKK dibêjin te got dibêjin manifest. Yani çima ez dibêjim? Ji ber ku min di medya PKK temaşe kir ser vê banga Ocalan gotin ev manifesto yani. Manifesto manifesto. Çi debî fikrê Apo wekî Berez Abdulselam dibêje hatiye guhartin ya wekî beriye ya tiştekî debînî meselen de felsefe û nerênê wî dî hatibête guhartin? Ya ev ev name bedilê te ye hemî daxwazê wî debînî di nav nameyê de? Ew nama çi qas ne bi dilê min be wek birader jî behs kir Kurdistan dilê me Kurdistanekî serbixwe bû. Ji bo we me xebat kir, ji bo we me xûn rijand, me şehîd dan. Feqet em roj, rojeke matinê qonaxê em tê de ev e pêwîst e. Ev nama Te te Apo nas bikê zexit fişar li ser wî hebûye ya î Apo wesa fikir deka îro doza Kurd dexwazê wesa biaxivî. Her înfişar li ser hê. İnsanekî zîndanê de min bi xwe zîndan jî dîtiye. Her îfşar ser hê, her psîkolojîk Gehiştin ser hê vana hene, vana tabiî ne. Tu bin zîndanekî Tirka 26 sal in. Ê her gehirtinekê çê bibe. Bes felsefekî Apo heye kûr e. Zanebûnê xwe zor baş e, berfireh. Mintiqê nas dike, Kurda dinase baş, şexsiyetê Kurdan baş dizane û gehirtinê ku Rojhilata Navîn dinya de çê bibe ku bi pencerekî çûk de jî bibîne ew ê xurt dike. Cana.